Cemal Dinç yek ji hezaran karkerana ku bo pîrozbahiya yekê Gulanê derketiye qadan û daxwaza maf û heqê xwe dike. Ew û hevalên xwe bi meşekê beşdarê mîtînga li Parka Musa Antara Wanê bûne. Dinç ku 44 saliye û bavê 3 zaroka ye dibêje ku ew 19 sale wek karker xebat dike. Lê ne ew ne jî karkerên hevalê wî heqê keda xwe kêm hildidin. Heqê xwe ji bo xebatê xwe em îro hatine li vir îro yekê Gulanê pîroz dikim ez 19 sal ez dixebitim em daxwaziya me hewe em qarşılıqê xebatê xwe hildî. Dinç got ku ew bi beşdarbûnê yekê Gulanê hêz hildide û hêz dide karkeran ku ew bikarin mafê xwe biparêzin û mafên ku tên bipêkirin jî hildin. îro nihakî em kahekalî hene gel me hevalên me hene mafê wa kêm in tayîna qê wa tune toplî sözleşmê de û heqê wa kêm didin em îro ji bo wî hatine. Her wiha ji bajarê Agirî, Culemêrg û hejmarek bajarên din karker û karmend jî bo beşdarbûna mîtînga Wanê hatibûn û wan jî heman pirsgirêkanîn ziman. Rewşa xebatkaran di rewşeke alozî de ye. Yani ji kar têne davêtin karê xwe yani dema dibêjin ku heqê xwe tiştê xwe nikarin bistîne. Ez ketkarim. Li gor Ajansa Anadolu'yê ku Ajansa Fermiya Dewletê yê diyar dike ku li Tirkiye 175,000 karker hene û ji wan 49,000 wan endamên sendîkayê ne. Dîsa li tevahiya Tirkiye nêzî 3 milyon karmend hene û ji wan jî nêzî milyonek ne endamên sendîkayê ne. Vecdî aydin ku ji agiriyê bo pîrozbahiya yeka Gulanê hatiye Wanê ew ji desthilatê daxwaz dike ku bila mafê wan yên endamtiya sendîkayan newere astenkirin. Ranstiya wê gerî ew hevalên bi kaheka hatine îhraçkirin ewana vegerin ser karê xwe sendîkayên muxalîf tên nîşandan pêşiya wan neyên girtin ew hevalên dibin endamên wan sendîkaya gerî rastê êrîşa neyên eva xastinên me her serekene. Dinç hêvî dike ku ew û hemî karker û karmend bigihîn mafên xwe û jiyaneke baş û azad bijîn. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.